Artêşa Amerîka nêzîka heşt salan dibe li Rojavayê Kurdistanê ye. Ev demeke vekişîna wan hêzan bûye mijar. The Autonomous Administration. Rêveberiya xweser û serkirdeyên wê yên cuda şaşitiyeke mezin dikin ku pişta xwe bi Amerîkayê ve girê bidin piştî vekişîna hêzên wê. Amerîka nikarî alîkariya Artêşa Azad a Sûriyê bike, nikarî alîkariya hikûmeta demkî ya Sûriyê li Cerablusê bike, nikarî alîkariya tîmên Sûrî li Astanayê bike. Serdestiya Amerîka li Sûriyê bi giştî zêde biçûk e. Lewra girîng e serkirde li Qamişlo bizanibin ku divê di danûstandinên xwe de tenezulê ji hikûmeta Sûriyê re bikin. Erkê serekî yê Artêşa Amerîka alîkariya Hesedê bûye li Rojavayê Kurdistanê di şerê dijî DAIŞ'ê de. Lê piştevaniyeke wê ya mezin di tecrûbeya Rêveberiya Xweser de heye, bi taybetî li beramberî hewrên hikûmeta Sûriyê da ku navçeyê bixe bin desthilata xwe. Yek ji wan rexneyên ku li Amerîkayê tên girtin, karnekirina bo rêgirtina li êrîşkirina li ser Efrînê di çileya 2018 de û Girê Spî û Serê Kaniyê di cotmeha 2019 de ji aliyê Tirkiye û hevpeymanên wê ve. Never promised to protect the autonomous Amerîkiyan qet soz nedane rêveberiya xweser ku wê li hemberî Tirkiyê biparêzin. Li cihê wê yekê jî Amerîka her dem awayekî rêkeftinê di navbera Tirkiye û rêveberiya xweser de xwestiye. Bi nêrîna min ev xalek e, dibe ku Şam û Qamişlo bikaribin rêkeftinê di vê derbarê de bikin. Ji sala 2013 ve çend hewl hatine dayîn hevgirtinek di navbera hêzên Rojavayê Kurdistanê de çêbibe, lê ew hevgirtin ti demê nehatiye cîbicîkirin. The autonomous administration in Syria itself. Rêveberiya Xweser li Sûriyê hinek deman bi awayekî serkutkarane miamele kiriye, êrîş kiriye ser baregehên partiyên li derveyî PYD'ê, destdirêjî li ser rojnamevanan kiriye û hinek caran jî ew girtine. Lewra nebûna baweriyê di navbera partiyên siyasî yên Kurdî de heye û Amerîkî jî nikarin rêkeftinê pêk bînin. Nêzîka 900 serbaz û şêwirmendên Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din ên di bin desthilata Hesedê û navçeya Tenefê de hene.